Navenda lêkolînên zanistî ya çandiniyê Festîvala Genema salane ya yekemîn li Herêma Cizîrê li Stadyuma 12 Adarê ya Qamişloyê bi beşdariya çend sazî û rêxistinan li dar xist. Di festîvalê de amûrên destan ên ku di qonaxên cuda yên çandinî û berhevkirina genim de têne bikaranîn û amûrên kevneşopî yên çandiniya genim hatin nîşandan. Her wiha xwarinên ji genim hatine çêkirin li gel cûreyên nan û xwarinên kevneşopî, şîraniyên gelêrî yên ku ji genim hatine çêkirin hatin pêşandan. Ehlê Rojava gelekî bi genim ve de girêdayîne. Weqet bê savar jî çê dibe, ar jî çê dibe, bêjme te hûrik jî çê dibe, kutirk jî çê dibin. Hemû tij ser genim û genim nebê jiyan em hûn nameşî. Vêjî îro ji bo genim hatine vê. Behr canema ji bo genim em hatine vêdîn. û alem jî gelek hatiye û tiştê wîrasê jî min jî anîne neyê genim tenê jî min gelek tişt anîne. Di beşeke din de hunerên destan û akseswarên folklorîk yên ku ji hêla jinan ve ji simbilên genim hatine çêkirin hatin pêşandan. Beşdarên li qada festîvalê xwarinên kevneşopî jî amadekirin, yên weke nanê tenûrê, genimê kelandî û meyîr. Niha mehrecana me jî sergenime. Em niha weke ehlê dêrkê hatine tevil Qamişlo tevil vê mehrecanê bîne. Em ba em jî kutilka çêkin. Kutilkê me jî ji hûrikê savarî tê çêkirin. Ji hûrikê danî tê çêkirin. Mesela savarê reş tê çêkirin. Em her sêka hûrik tevil hev dikin. Xwê tê xin tê de û em dinmînin. û em pîvazê xwe û qîma xwe û bexdanosa xwe û tebela xwe jî hemî lêkin em tebela xwe jî çêtin, qîma xwe jî hemiye çêtin. Em niha kutilkê berê jî çêtin. Berê jî ew kutilkê welê mazin bîn. Ama kutilkê mazin jî yê berê çêtin ji ber qene em ji miletê xwe re din xuya kirin. Ev kutilkê hene yê berê bîn û em hineka çêtin yê dema niha jî. Em dijin ev kutilkê heye dema nihane jî. Ev festîval girîngiya genim wekî çavkaniyekê serekî ya jiyanê û aboriya Herêmê nîşan dide. Li darxistina çalakiyên wiha ne bi tenê vejandina çanda çandiniyê ye. Lê di heman demê de parastina nasname û mîrateya folklorîk ya Herêma Cizîrê ye ku nifşên nû pê serbilind bin.